Çalaki navbetiya xelkê Bakurê Kurdistanê çend rojin li ser sînor ji bo Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Rojayînê bi hezaran welatî bi pêşengiya Dem Partî de ve pê rêxistinên civaka sivîl û dayîkên aştiyê herîkî navçeya Sûrûceya Rihayê ku hevsînor e li gel herêma Kobaniyê. Welatiyan bi yekdengî banga rawastandina êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê û hêzên Kurdî kirin. Dilê Kurdan Kobaniyê, parçayekî dilê Kurdan Kobaniyê, parçayekî dilê Kurdan jî Pîsûs e. Îro roja parastina dilê Kurdistanê. Dünya tev dizane Koban ne tenê bajara ya ne bajarokek e. Kobanê bo gelê Kurd, Kobanê bo gelên dünyayê jî mînakekî zehmezin da bira dagirker baş bizalim çeteyên xwe ve gelê Kurd 100 sale li ber wan serî netewan diye îro jî natewîne. Di çalakiyê de pankarta oxlim bavê we nikarîbû hat bilind kirin ku Şêx Murşîd Xeznewî çend roj berê li bajarê Tirbispiyê Rojavayê Kurdistanê du gotarekê xwe de ew gotin kiribûn. Parlamenterê Dem Partiyê Sinan Çiftürek jî di çalakiyê de banga yekitiyê li Kurdên çaraliyên welat kir. Eger em yekitiya xaptek tûnin navberê her du parça li Bakur her çar parçan em ê destkeftiyê xwe ya 107 salî ki îro di neyve dane xweseriya Rojava Federalîzma Herêmê Kurdistanê em ê wana biparêsin û pêşevin. Eger em yekitiyê pêk neyîn em baş bizanin ki ew dest me diherin destkeftiyê me 107 salî dest me diherin em ê 3 saleka dijî wenda bikin. Piştî hilweşîna rejima Esed di heştî meha borî de çekdarên artêşa niştimaniya Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya wan dike êrişên xwe bo ser Rojavayê Kurdistanê û deverên di jêr kontrola rêveberiya xwe ser de zêde kirine. Şer û rûbirûbûnên di navbera şervanan û çekdarên artêşa niştimaniya Sûriyê de berdewamin û Hesedê herî dawî duh kuştina 72 çekdarên wê grûpê ragihand. Ferdî Sak, Rûda.